Temaşevanên hêja, dema min got Qamişlo, bêguman wê gelek tişt bêne bîra we. Lê berê her tiştî wê çi were bîra we? Çemê Ceqceqê. Yanî Çemê Ceqceqê yên ku ne ji Qamişlo bin jî, sumeta cemê Çemê Ceqceqê gelekî li cem wan bilind e. Ne baş, mixabin. Dema ku te got Çemê Ceqceqê jî, Çemekî gemarî tê ber çavên mirov. Ew çem bi gemara xwe nas kiriye. Gelek nexweşiyên cuda ji ava wî çemî çêdibin. Xelkê derdora çem mixabin gemara xwe, zibla xwe, çopa xwe davêjine nava wî çemî. Berê tenê gemara çemê Çeqçeqê hebû. Niha petrol jî ketiye nava ava wî çemî û hîn xerabtir bûye. Di encama bombebarana Tirkiyê de li ser cihên petrolê û li cihên gazê li Rojavayê Kurdistanê êdî petrol û ava wî çemî tevlî hev bûn û jîngeh xerab kir. Weke zanyariyekê bidim we, çemê Ceqceqê ji Nisêbînê ji Bakurê Kurdistanê derdikeve, di Qamişlo re derbas dibe, bi çemê Xabûrê re dibe yek û diherike nava çemê Furatê. Dirêjiya Ceqceq jî heta Nisêbînê 21 kîlometre û 700 metre ne. Lolo Xan ev in-house amade kiriye. Çemê Ceqceqe li başûrê Qamişlo ber bi bajarê Hesekê ve diherike. Ji ber têkçûna boriya petrolê li rojhilatê Qamişlo ji encama bombebarana Tirkiyê, ava çem pîs bûye û we metirsiyeke mezin li ser jîngeha Rojavayê Kurdistanê çêkiriye. 25 ê meha duwazdan 2023 an dagirkeriya Tirkiyê saziyên petrolê û xizmetguzariyê li bakurê rojhilatê Sûriyeyê bombebaran kirin. Di encamê de boriyên petrolê têk çûn û wêstgeha Girzîro ya petrol û gazê ji nav çû. Herwiha petrol tevlî ava parzûnkirinê bû, piştre herikî û tevlî ava çemê Red bû û ji wir jî ava Red tevlî çemê Ceğceğ bû ku diherike heta digihêje bajarê Heseke û li dawî têkelî gola bendava başûrê Hesekê dibe. Ji aliyê xwe ve, Desteya Jîngehê ser bi Rêveberiya Xweser ve li Cezîra Rojavayê Kurdistanê kar û xebatên xwe ji bo parzûnkirina ava çem ji paşmayên petrolê û parastina zeviyên çandiniyê berdewam dike. Di dema hişyarî dayî cotkaran û nişteciyên li kêleka çem da ku ava çem a pîs bi kar neynin heta ji kar û barên parzûnkirin û selametiya başbûna avê piştrast bibin. تأثيرات طبعا التأثير على البيئة تأثير كبير. Pîsbûna avê bandoreke mezin li jîngehê dike, her wiha ji encam jî nexweşî derdikevin û bandoreke zêde li çavkaniyên avê û çandiniyê yên navçeyê dike. Ji ber betrol têkelî avê bûye û gelek madeyên pîs û ziyandar di nav de bandoreke xirab li avê dikin. Her wiha masiyên gola bendava başûrê Hesekê jî zerarê dibînin. Hevdem madeyên ziyandar ên petrolê li nava avê zeviyên çandiniyê jî ji nav dibin. Li gor Rêveberiya Xweser, êrîş û bombebaranên Tirkiyê di cotmeh û kanûna 2023 û di çileya 2024 an de hemû wêstgehên petrol û enerjiyê, sentralên avê û elektrîkê û saziyên xizmetguzariyê, jêrxan û serxana Rojavayê Kurdistanê ji nav birine. Di encam de zêdeyî 5 milyon kes di tariyê de mane û bi qasî yek milyar dolaran jî navçeyê zerar dîtine. Lolo Xan, Rûdaw.